Ji zanyarên fezayê keşfeke balkêş, supernofeyeke nû hate dîtin. Li Singapurê dê robot peyûra ewlehiyê bigirin. Li NASAyê projeyeke nû, ceribandina wesayîtên ku difirin dest pê kir. Şirketa Pfizerê li dijî Covid-19 dermaneke nû peyda kir. Roketa ku ber bi fezayê ve birêk ketibû piştî demekê teqiya. Dîmenên çizirandina naftê ya li Sûriyê ji fezayê ve hate dîtin. Ji gerstêrka Marsê dîmenên nû hatine parvekirin. Dosya me hefteyê di pêşketina mirovahiyê de bandora elektrîkê ye. Her lêkolîn û xebatên zanyaran ên derbarê fezayê de encamên nû derdixin holê. Her encam ango keşfên ku têne kirin jî bi xwareke li caneke nû daafirîne. Keşfa nû ya ku ji aliyê zanistiya fezayê ve hatiye parvekirin di derbarê supernoveyê de bû. Wekî ku tê zanîn piştî ku enerjiya stêrkan diqede, hin ji wan bi awayekî mezin diteqin. Ev teqîna mezin ku pêk tê jî wekî supernova tê binavkirin. Hêjayî gotinê ku her supernova bi xwe re encamên giring jî derdixe holê. Wekî mînak, ronahiya supernoveyekî bi milyonan caran jiya rojê zêdetir dibe. Di encama lêkolînên xwe de zanyar rastî şopên supernoveyekî hatin. Li gorî şopên ku hatine derxistin, stêrkeke vemirî û yeke zindî li hev dû ketine û di encama vê yekê de jî teqîneke mezin pêk hatiye. Ev keşfa nû jî di zanista fezayê de rêl berkele caneke nû vekir. Lewra heta niha tu cûreyên supernoveyê nedihatin nasîn. Yek ji wan teqînên stêrkên ku ji rojê mezintir bûn. Cûreya din jî teqîna stêrkên ku gelek biçûk bûn. Her du cûre jî encamên ji hevdû cudatir derxistin holê. Lêbelê tê texmînkirin ku ev supernovaya nû ya ku keşfa wê hate kirin ji van her du cûreyan jî cudatir e. Derbarê vê keşfa nû de hêj daneyên nû nehatine bidestxistin. Lêbelê ji aliyê zanîngeha Kalîforniyayê bi keştiya fezayê ya bi navê VT xebatên lêkolînê didomin. Ji zanîngehê lêkolîner Greek Helen diyar kir ku li ser vê keşfê lêkolînên xwe didomînin. Not smoke in prohibited areas such as covered walkways. Encamên pêşketina teknolojiyê her ku diçe bandorên mezin û balkêş li jiyana me dike. Ji wan encaman, ên ku herî zêde bandor li jiyana me dikin jî robotin. Robotên ku di vê sed salê de li gelek beşên jiyanê de xwedî bandorin, her ku diçe dibine perçeyeke mezin a jiyana me. Ev yek ew qasî pêş veçû ku êdî dê ewlehiya me ji wan bêpirsîn. Derbarê vê mijara balkêş de agahî ji welatê Singapurê hat. Li gorî vê agahiyê venêrîna çalakiyên li Singapurê êdî robot dê bikin. Êdî li Singapurê robot wekî polîsan derdkevin kolanan û ji bo pirsgirêk dernekevin çalakiyan tişopînin. Li şûna polîsan peyûra cîbcîbûna ewlehiyê ew dikin. Li gorî agahiya ku wezîrê karên hundirê Singapurê parvekir, ji bo ceribandinê dê robot sê hefteyan li kolanan bêne ceribandin. Heket van ceribandinan de encamên erênî bêne bidestxistin dê projeya robotan bidome. Di van sê hefteyên ceribandinê de jî dê hin robot li deverên ku cixare û alkol lê hatine qedexekirin peyûra xwe bikin. Hin robot jî dê bi kamereyên xwe li kolan û deverên din ên Singapurê çalakî û sûcan bişopînin. Dema sûcan tespît bikin an jî rastî bûyerên xeternak bên dê hişyariyekê bidin polîsan. Projeya robotan a ku Singapurê xiste merhiyetê dê encamên çawa biafrîne an jî dê bandoreke çawa li çalakî û têkiliya polîs civakê bike wê demên pêş de zelal bibe. Lêbelê encam her çi be jî bi vê projeyê me careke din dît ku teknolojî êdî bûye perçeyekê jêneger a jiyana me.
Dema mirov tunduya polîsan alser civakê ji bîne bîra xwe jî ev hevok tê ziman. Dibe ku robot ji polîsan baştir peyûra xwe bicebînin û me jî xetereyan biparêzin. Saziya NASAyê ya ku di derbarê fezayê de xebatên herî mezin û giring dimeşîne, bi projeyeke xwe ya nû car dimbal kişand ser xwe. Saziya ku bi şirketa Joby Aviation hevkariyê dike, ev demeke dirêj bû li ser çêkirina wesayîta ku difire dixebitî. Di encama van xebatên giring de NASAyê ragihand ku wesayîta ku difire amade ye û wan dest bi ceribandinê jî kirine. Li gor agahiyên ku NASAyê parvekir wesayîta ku difire wekî VTOL hatiye binavkirin û cara yekem di 5 îlonê de dest bi ceribandina wê kirin. Heya 10 îlonê jî dê ceribandin bidomin. Di van parvekirinên xwe de NASAyê cih da hin taybetiyên wesayîtê jî. Li gor van agahiyan wesayîta ku difire dikare heya 241 kîlometreyan dûr biçe. Her wiha lezbûna wê jî heya digihîje 321 kîlometreyan. NASA bi vê wesayîta ku difire armanc dike ku wesayîtên wekî balafiran ji nêz ve bişopîne û ewlehiya rêwiyan bêtir bicebîne. Li gel van agahiyan berpirsyarê vê projeya balkêşa NASAyê diyar kir ku di pêşerojê de ev wesayîtên ku difirin di rêwitî û barhilgirtinê de jî bêne bikaranîn. Vîrusa koronayê ya ku ev 2 salin bandoreke mezin li cîhanê dike û heya niha bû sedema mirina milyonan kesan li gelek welatan cardin bandora xwe zêde dike. Li aliyekê hejmara kesên ku ji ber vîrusê jiyana xwe ji dest didin her ku diçe zêde dibe. Li aliyê din xebatên şirketên tenduristî û dermanan ên ji bo çareseriya vîrusê jî bên haber didome. Şirketa Pfizer ya ku vaksîna BioNTechê peyda kir, ragihand ku wan li dijî vîrusa koronayê dermaneke nû peyda kirine. Pfizerê ragihand ku di encama xebatên xwe de dermaneke nû peyda kirine û ev derman jî wekî BioNTechê li dijî koronayê û encamên erênî bide wan. Şirketê diyar kir ku wan hêj dest bi ceribandina vî dermanê nû nekirine. Lêbelê wê demil dest bikevine nav hewldanên ceribandinê. Di serî de jê wê dermanê nû li ser pêketiyên koronayê yên ku li nexweşxaneyê nehatine razandin biceribînin. Hejmara van kesên ku dê dermanê nû li ser wan bê ceribandin jî wekî 1140 kes hatiye diyar kirin. Li bendêna ku bi vî dermanî dê rasterast rêlber belavbûna vîrusê ya dilaş de bêgirtin. Piştî ceribandinê heke encamên erênî bêne bidestxistin, dê di tekoşîna li dijî koronayê de ev derman jî bê bikaranîn. Dermanê ku Pfizerê nû peyda kir dê çi qasî bikêr bê hêj nediyar e. Lêbelê bi peydakirina vî dermanî dê rageşiya ku di qada bazirganiya dermanan de dest pê kirbû mezintir bibe. Xebatên zanistî û teknolojiyê çawa ku gelek caran encamên erênî û mezin derdixin holê, gelek caran jî di qezayên mezin ên balkêş bi encam dibin. Yek ji agahiyên van qezayên jî vê carê şirketa Firefly Aerospace ya ku li Amerîkayê xebatên xwe dimeşîne hat. Firefly Aerospace yek ji wan şirketan e ku bi xebatên xwe yên derbarê fezayê de tênasîn. Her wiha heman şirket heya niha gelek caran jî bi harîkariya xwe ya derbarê SpaceX'ê hatibû rojevê. Herçend bi qasî SpaceX'ê bi ser neketibe jî, ew jî her tim di nav xebatên fezayê cihê xwe digire. Firefly Aerospaceê xebatên xwe yên ku li ser roketê dimeşand qedand û xwest cara yekem roketa xwe bifirîne. Roketa bi navê Alpha ya ku 29 metre dirêj bû, bi armanca barê ku giraniya wê 1000 kîlo bû, hilgira hatibû amadekirin. Ceribandina yekem afirînê di duyê îlonê de li baregeha hêzên hewayî ya Vandenbergê ya Kalîforniyayê pêk hat. Lêbelê firîna ku bi kelecaneke mezin dest pê kir, hêj roket di rê de bû, bi teqîneke mezin bi encam bû. Piştî ku roket bi 2 deqa û nîvan rê ket, di roketê de teqîneke mezin pêk hat.
Bi vê teqînê roket perçe perçe bû û tevî armancên şirketê vala derket. Piştî ku ev teqîn pêk hat, şirketa Fairfly Aeropressê diyar kir ku ew li ser sedemên teqînê lêkolîn dikin û di çarçoveya van sedeman de dê kêmasiyên xwe çareser bikin. Xebatên xwe jî hêj didomînin. Çizrandina naftê ya ku hefteya borî li Sûriyeyê di santralekî ceyranê de pêk hat û heya behra spî belav bû ji fezayê hate dîtin. Dîmenên çizrandina naftê ji aliyê Ajansa Fezayê ya Ewropa ve hate parvekirin. Ajansa Fezayê ya Ewropayê di parvekirina xwe de diyar kir ku wan bi sayê keştiya fezayê ya bi navê Kopernikiyekê xwe gihandiye van dîmenan. Di dîmenên ku ji aliyê Kopernikiyekê ve hatine kişandin de baş tê xuya kirin ku çizrandina naftê bandoreke çawa behra spî kiriye. Li gor dîmenên ji fezayê neft li qadeke bi qasê 800 kilometre ducar belav bûye û ev yê jî qirêjiya bi qasê û erdê bajarê New Yorkê derxistiye holê. Derbarê bûyerê de berî niha rayedarên Sûrî diyar kiribûn ku çizrandin di 23 Tebaxê de li santrala Banyasê dest pê kiribû û li debandaneke 15,000 ton naftê de hebû pêkhatiye. Piştî ku neft li behra spî belav bû, nêzî heya sînorê Qibrîsê bû. Lêbelêpsaya bayê behrên neft zêde bi pêş de neçû û ber bi bejahiyê ve kom bû. Li gel vê yekê jî hat zanîn ku ji ber neftê gelek zindî û nebatên behra spî ketine bin xetereyeke mezin. Dîmenên ku ji aliyê Kopernikiyekê ve ji fezayê hatine tomarkirin, bandora ku neftê li deryaya spî kirî raxiste ber çavan. Xebatên lêkolîneyên ser gerstêrka Marsê bênavber didomin. Di van xebatan de ya ku herî zêde tê merakkirin jî ew e ku gelo li Marsê av û şopên jiyanê hene an na. Ji bo bersiva vê pirsê di serî de NASA gelek şirket û saziyên ku li ser fezayê lêkolîn dikin bi salana di nav hewldanên giring de ne û li fezayê keştiyên xwe yên keşfê difirînin. Yek ji wan keştiyên keşfeyên Çînê Jurang e. Jurang meha borê xwe gihand bû Marsê û li ser gerstêrka sor dest bi lêkolînan kiribû. Ji wê rojê heya niha keştiya keşfê Jurang gelek wêne û vîdyoyên Marsê ji saziya xwe re şand. Her wêne û dîmen jî derbarê Marsê de daneyên giring derdixe holê. Di roja sedemîn ya Jurangê de welatê Çînê bi awayekê ku vê xebata fezayê pîroz bike hin dîmenên nû yên Marsê parvekirin. Di dîmenên ku hatine parvekirin de rûyê Marsêyê balkêş, şopên keştî yên li ser xaka Marsê hatin xuyakirin. Di dîmenên dahatûyê de li bendîne ku Jurang bêtir li ser pirsa gelo li Marsê av heye an nebisekine. Ji bo vê yekê jî di plansaziya keştiya fezayê de lêkolînên li ser çavkaniyên avê heye. Bi xebata fezayî, welatê Çînê hewl dide ku di sala 2030 de mînakên axir ji Marsê bîne. Yek ji armancên Çînê ya mezin jî ew e ku di sala 2030 de astronotekê bişîne gerstêrka Marsê. Bêguman bandoreke pir zêde ya elektrîkê heye li ser pêşketina mirovahiyê. Piştî keşifkirina elektrîkê jiyana mirovahiyê bi temamî guheriye û deriyên serdemeke nû vebûye ji mirovahiyê re. Wextê mirov berê xwe dide dîroka elektrîkê tê dîtin ku gelek kes bi enerjiyê re mijûl bûne. Ji ber vê yekê mirov nikare bibêje ku elektrîk tenê ji aliyê kesekî ve hatiye keşifkirin. Elektrîk enerjiyeke wisa ye ku ji aliyê tu kesî ve nehatiye pêşxistin.
di xwezayê de elektrîk ji xwe heye. Bi hin lêkolîn û xebatan enerjiya heyî divê bihatane keşifkirin ji bo bikaranînê. Di çavkaniyên dîrokê de tê nivîsîn ku elektrîk ji aliyê Benjamin Franklin ve hatiye keşifkirin. Lêbelê xebatên Franklin bêtir li ser têkiliya navbera brûsk û elektrîkê de ne. Di salên 1700 de zanyar ji elektrîka statîk haydar bûn. Zanyar Benjamin Franklin li ser daneyên heyîn hin xebat kirin û keşfa elektrîkê gavekê bi pêş de bir. Li gor Franklin elementên elektrîkê yên pozîtîv û negatîv hebûn. Elektrîk jî di navbera van elementan de diherikî. Franklin bawer dikir ku brûsk jî ji ber herîkîna elektrîkê derket holê. Di sala 1752 de Franklin cirbandina xwe ya navdar a bafrokê pêk anî. Da ku fikra xwe ya derbarê brûskan de piştrast bike, bi tayê firokê ve hesinek girê da û di rojeke bahoz bafroka xwe firand. Wekî ku Franklin texmîn dikir elektrîka di hundirê bahozê de pêşî gihişte bafrokê. Ji wer bi saya tayê bafrokê xwe ber bi jêr ve berda û gihişte hesin. Ji hesin jî gihişte destê Franklin û Franklin ji ber elektrîkê şox derbas kir. Bi gotineke din elektrîkê bi Franklin ve dabû. Ango fikra wî hatibû piştrast kirin. Herçi qas keşfa Franklin ji bo mirovahiyê pêşketineke nû jî bûye, di dîrokê de gelek cerbandinên bi destxistina elektrîkê pêk hatibûn. Li gor çavkaniyên dîrokî berî 2000 salan di serdema Romayiyan de di hundirê kûzikekî de sifir, hesin û qîlê, ango pîl hatiye tevlî hevkirin. Li gor şîroveyên dîroknasan ev yek yekem cerbandina bataryayê bû. Herwiha di bermahiyên serdemên Persî û Yûnaniyên kevnar de jî hin tiştên bi heman awayî hatine dîtin. Piştî Franklin fîzîkvanê Îtalî Alessandro Volta gaveke din jî bi pêş de diçe. Volta di hin cerbandinên xwe de keşf kir ku di encama hin reaksiyonên kîmyewî de elektrîk derdikeve holê. Bi vî awayî di sala 1800 de Alessandro Volta bataryaya ku herîkîna elektrîka ya bi berdewamî pêk tîne keşif kir. Pêşketina elektrîkê ji vê bingehê sûdwergirtiye û heta roja me hatiye. Her zanyarekî ku bi vê qaderê eleqedar bûye, bi lêkolîn û xebatên xwe di mijara elektrîkê de pêşketinên nû bi dest xistine. Bi xebatên giring ên zanyaran di roja me de elektrîk bûye perçeyekî jiyana mirovan.